Bi hezaran xelkên Kantona Efrîn û Şehbaş bo şermezarkirina komploya nehê Cotmehê meşek li dar xistin. Meş ji gundê Babinsê dest pê kir û li qada navçeya Fafînê rawestiya û veguherî mîtîngê. Mîtîng bi deqeyeke rêzgirtin li ser giyanê şehîdan dest pê kir piştre axaftin li ser navê Koordînasyona Kongra Star ji aliyê Necah Hisên ve û li ser navê Yekîtiya Jinên Êzdî Suad Heso ve hatin kirin û banga azadiya Rêber Abdullah Ocalan hate kirin. Vê çolakiya ji bo tecrîdî ser seroketiyê bî 25 sal roj roj tecrîd ser seroketiyê giran dibe. Hev jî em jî çolakî xwe bernadin heta deqî dawiyê û em ê kêlekî rêxistinî xwe biskinin û azadî Rêber Apo bixwazin. Heta em digihînin astê serkeftinê. Hur û dijmin bi her rengîkî tê me, bes bi me nikenê. Hur û em wek jin, em kelekî serokî xwe, em ê biskinin û em ê azadî xwe bixwazin û em ê çalakî xwe berdewam kin. Çi ji me hat xwestin em ê bikin heta nuqta di xwîn me de heye. Lebera dijmin baş zanibe kes nikare îrace 40 milyon însan Rêber Apo wek dimna xwe gûş bi însana diyê ban dike û em dibin giştî ti cara kes nikare kes vê îrade bişkîne. Me Rêber Apo demê dibêjin jiyan azadî ev ro îro ye wek ku dibînin milet bi hezaran derketî taxan û dibêje em Rêber Apo dixwazin û cartir em deng didin em dibin ev tecrîdê ser Rêber Apo ev tecrîda arta were dawî ye em wîn li alî siyasî de jî wextê wî temam biye.